Silav bînerê hêja, bînerê Badînan, bînerê bernamê Stûna Miraza. Eba min hûn geştine xelekeke dî ji bernamê Stûna Miraza ku bernamekî taybet bi êzdiyavê girêdaye. Bînerê hêja niha em di nava senterê qeza Şingalê dayîne û babetê me jî dê li ser Şingalê bitin. Niha qerebalixeke mezin li ser Şingalê heye. Ji alî hikûmeta Iraqê û ji alî hikûmeta Herêma Kurdistanê û dîsa jî ji alî hindek partiyên din yê siyasî yê di nava Şingalê de. Gelo baredoxê Şingalê di vê qerebalixê de berev ko ve çite? Bo bitir van pêzanîna û van pirsyara niha ji mêvandariya zor berêz Şêx Dawûd Şêx Cindî endamê Serkirdatiya Yeketî Nîştîmanî Kurdistan û Melbendê 15 yê Şingalê. Tu bi xêr hatî Şêx bo bernameyê Stûna Miraza. Gelek memnûn. Hûn bi xêr hatin ser çavan. Spas bo ku îroka mêvanê xwe bûyîn hêrkil Şingalê. Şêx heka min şê pirsiyarê dest pê bikin. Em bînîn ku çend rojeke yanî bo demeke Qerebalixeke mezin ser Şingalê heye. Yanî ji alî hikûmeta Iraqê, ji alî hikûmeta herêmê, ji alî bijîn hindek partiyên diyê siyasî di vê derkê de. Ev qerebalixa ser çî tê de kirine, bo çî tê de kirine, çi li Şingalê heye? Hûn bi xêr hatin. Silav û rêz ji bînerê di we re jî û vê bernameyê we. Bi rastî mesela qerebalixa ku ser Şingal hatiye kirin ez bar dikim ev qerebalixa yani ne rojeke û di dua ye. Qerebalix zû de ser Şingal hate kirin li salê di heftiya de ku em karin behs bikin ev qerebalixa hebû her zimnî pîlan û bernameyê serkirdatiya Şoreşa Kurdistanî jî de her wî wextî de Şingal û çend navçeyê dî jî ku niha nakokî di ser hêne ber Iraqê û Herêma Kurdistanê de her li wê serdemê de heta roja evro jî her Şingal cihê sîraê bûye. Heta ku em bigihin yanî ku qonax qonax jî em lê binêrin heta ku em bijin 2003 Piştî rizgarkirina Iraqê û azadkirina xelkê ji rûyê fikrî ve û hatina partê siyasî di Kurdistanî li vê derê de û damezrandina çend partî dît siyasî li vê li vê herêmê de li vê deverê. Bêguman her car cihê milmilanê û siraeka siyasî hebûwa yanî ne nebûwa. Lê heta radekî çend layanî siyasî Ew layenkî siyasî yê Kurdistanî jî ew hewl û muhawelatê mezin kirin ku Şingal bibête yanî aîd ji wan re, Şingal bibête tabi ji wan re. Bi rastî jî tesîreka xirab hate kirin li piştî 2003 hem li ser psîkolojiya însanê êzidî ya Şingalî, nefsiyeta însanê xelkê Şingalê bi am û taybetî êzidî. Îrada însanê xelkê Şingalê jî bi rastî jî heta radekî gelekî mezin muhawele hate kirin ku bête şikandin. Yanî ev derencamê ku ev tiştê hatine kirin heta ku 2014 sê heşt 2014 mahmiya dît ke çi hate kirin. Ew trajedîka dûr û dirêj e bi dehan cara behs hate kirin her behsê nekir bes encamê wê encamê wê ew bûne yanî ku xelkê Şingal û bi taybet xelkê Êzidî ji deverê dûr kevê ji manteqa xwe derkevê dûr bikevê li ser wî esasî yanî ev ev xilaf û ev nakokî roj bi roj dirust bûn. Ew layanê siyasî wan û mihawele kir ku îstiqlala vî mewdûî bi şiklekî bike ku ne li mesleha mantiqê ku ne li mesleha û berjewendiya xelkê Şingalê bê paşeroja a xelkê Şingalê bê. Bêguman yanî çend hewkar hatine kirin ya ku em bêjin çend herekat hatine kirin heke navbera hikûmeta Iraqê de piştî rizgarkirina Şingalê jî ji Daiş bi hukmê ku himayeta manteqê wî wextî de li ser mesûliyeta pêşmergê Partî Demokratî Kurdistan bû û piştî dagirkirina Şingalê ji qibelî Daiş û xezwa Daişeke hatiye kirin. Pişt wêkê mesela rizgarkirina Şingalê bi rastî jî hemî xelkê Şingalê beşdarîka duristî kir heta ku Şingal bête rizgarkirin. Çend hêz hatine duristkirin. Baş e bo çendek aliyê siyasî dikine bêjin ku rizgarkirina Şingalê xistina ser stoyê xwe yanî. Bi rastî ev yanî her layenkî siyasî yanî ew çawa baxivê bere baxivê lê waqe tiştekî diye. Xelkê Şingal jî zanê mesela rizgarkirina Şingalê çawa hate kirin. Bi hukmê ku Şingal hate yanî rizgarkirin ser ser du qonaxa qonaxa yekê wexteke hatiye rizgarkirin yani ke bijin Bakurê Şingalê nahiya Sinûnê çend gundî dorman dorê wê aîdî wê û pişt wê ke kermijin senterê qeza Şingalê hatiye rizgarkirin û başûrê Şingalê ke çend komelgehî girêdayê bi Şingalê ve ke hatiye rizgarkirin wî wextî de dewra Heşda Şe'bî bi xwe jî li mesela rizgarkirinê de hebû. Li vê halê yanî çend layanî çekdarê ku beşdarî di rizgarkirinê de kirî her yekî xwe dît yanî bûne xwedan şehîd xwîna xwe jî rijandin li ser rizgarkirina vê erdê. Li ser wî esasî nakokî zêdetir bûn û her însanekî ke xwe dît a xwedan ciye li vê derê de û nikarî ku dest ji mesela Şingalê berde. Li vê derê de Ev qerebalixeke cenabê we behs kirî el vê derê de dest pê kira. Dîtina me de wek Yeketî Neştîmanî Kurdistan roja 3 8 2014 wek Yeketî Neştîmanî Kurdistan her şingal bernede û her kadirê Yeketî Neştîmanî Kurdistan mefreze teşkîl kirine û şerekî tund jî beramberî DAIŞ kirine heke. Şêx em dê bitir behsê kin ser wî babetî bes te behsê kir siraat heweş sala heftiyê dest pê dikin. Baş e boçî di van siraata de heta sala 2014 êzî bi tenê dibine qurbanî? Ê bi tekîd yanî ev mesele wazih bû yanî mesele hatina DAIŞ, DAIŞ muhawele kir ku her dînikî êdî hey ney bisulman bê muhaweleke cidî dikir ku ewan dîna nehêlê. Yanî ev meseleka zahirî bû, bi rastî heger pîlanên dijî li pişt de hebûne ku menteqe bi xwe jî bêne îxlaqkirin. Yanî li menteqa Şingalê de her kesek li menteqa Şingalê de nemîne û û DAIŞ bikevê tê û dagîr bike û heta ku yanî mehandina a bîr û bawerê Êzidiyê ji alê dînî ve bête kirin. Lê niho bi rastî jî îstihdafa Êzidiya hate kirin li ser esasê Ê dînê êzdiya hate kirin ne li ser esaskî dî bû. Yanî berê kişma hema xwe şaş neke nem bêjin li ser meselnî qewmî bûye ya li ser meselnî hizbî bûye ya li ser meselnî îditir na. Yanî heqîqetik bûye. Lênneho gelek xelkî dî xelkê Şingal hebûne. Yanî heger em bêjin ereb bûne, heger em bêjin kurmanc bûne, heger ji xêr tesmiyatî dî şîe bûn, welayî şîe jî tesîreke xirab li wan hate kirin, heqîqet. Yanî birayê me şîe jî ne bi qeder êzidiyê Şingalê ku nexweşî hate serê wan û talankirina wan û kuştina zilamê di wan û revandina keç û xwişk û dayikê di wan. Bes şîe jî her li vî îtarî de bûne. Lê no ev hecma tundrewa ku hatiye ser menteqê îstihdafa êzdiyat kir bi dereca esas û mesîhiyat kir bi dereca dî û ji nav bisulmana teban îstihdafa şîe jî dikirin bi hukmê ku ew ne li ser fikr û bîr û bawerê DAIŞ bûne. Belê Şêx bijîn no Yeketî Nîştîmanî Kurdistan wekû parteke siyasî ye bi tenê bakur bijîn Başûrê Kurdistanê li vê derkê rolê we wekû Yeketî Nîştîmanî Kurdistan çi ye di Şingalê de yanî ji bo piştevaniya Êzîdiya li hêrke çi kiriye? Yanî em dizanîn ku her serdemê Mam Celal û her serdemê dest bijîn damezrandina Yeketî Nîştîmanî Kurdistan yanî piştevaniyeke hera mezin Êziyan hatiye kirine bi taybet ji serdemê Xwedê jê razî Mam Celal heta niha. Niha piştî Bêjîn 2014 û heta niha. Her wek ku te de diyar kirin cenabê te ku êketî Şingal birne de heta niha jî berdewam e Tirkiye de. Rolê we çi di derkê de? Belê bi rastî te mala te ava te gelek muxtasir kir yanî dewrê Mam Celal te anî ziman û piştî 38 jî te anî ziman bi hukmê 38 jî yanî dinya hemî dît û xelkê Şingal dît ewî wextî de yanî kadirêt esasî Yeketî Neştîmanî Kurdistan heker mefreze û hêz û ew durist kirin rast e heker Eger bi navê şervanê Êzidiya û Êzidatiya û Şingalê jî hate şerkirin lê bes her ji wê medresa Mam Celal bûne û her harîkarî û de'm ji ba hevserokê Yekîtî Niştimanî Kurdistan Şêx Lahûr bûye. Yanî de'meke geleke manewî, de'meke lojistî, de'meke çek her tiştekî heyî harîkarîka baş gihande ber destê berxwedana Şingalê û şervanê Şingalê bi taybet Hêza Parastina Şingal wî wextî de lê ku mesele heqîqîka tarîxî ye mumkin nîne ku em tecawizê ser bikin ew şereke hate kirin jî bi navê Şingalê û wê hêzê û êzidatiyê bû. Bi mana yeketî li pişt vê hêzê de bû yeketî deam dikir. Û serkirdayetiya Yeketî jî wê wextê car car tekîd dikir, gotî hûn xwedan doz in e, hûn xwedan qedî ne, hûn. Yanî serwe ferz nekir Yeketî Nîştimanî Kurdistan ew harîkarî dane we serwe ferz nekiriye ku hûn bi navê wan şer bikin. Bi navê Yeketî şer bikin ne. Rolê Yeketî Neştimanî Kurdistan piştî ku ev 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 meselê dike me behs kirin êd niha êd anî ê ku niha em di nav de ev bûa yanî a piştî DAIŞ kevta Şingalê de nav bajarê Şingalê de piştî rizgarkirina wê her malbendê me nav Şingalê de bû her kadirê me jî li vê derê bûa her me dest Şingal bernedaye. Bi takîd piştî wekî me hatî me muqerratê xwe dirust kirin û me ciyê xwe çêkir û heta ku em bikevine nav xelkê de. Il Ev çendik ev piştî kongreyê çarê êke li meha 12 hatiye kirin 2019 û piştî ev mesela korona jî biçekê yanî biçekê wiha kêm bûyî bi rastî jî kadirê Yeketî Niştimanî Kurdistan li malbendê 15 rêxistina Şingalê de dewrekî baş dileyîzin hem li ser mistewayê siyasî hem li ser mistewayê peywendiyê bi xelkê ve her ew peywendiye jî diyar dike êş û azarê xelkê me ê hatine Şingalê de çi ye. Wê mihawelat mihawele hatine kirin, hindek mesele hatine cîbecî kirin, hindek mihawelat ji wî nehatêne kirin ser mesela mesela emniyeta menteqê raya me me gote bi serahet çawa bûye. Mesela îdara nû a ke bête danîn li Şingalê de raya Yeketî Neştimanî Kurdistan çi bû? Mulexesê ê mewzû wek rayî yanî raya Yeketî Neştimanî Kurdistan ji her canibikê ve jî hebê. Bi rastî em li gel raya xelkê Şingal ne û em li gel aramiya Şingalê ne bitir Bi hukmê ku Şingale aram e niha, em li gel wê ne bi tir aram bibe û aramiya wê jî li dîtina me de ew e ku bi tir xelkê xelkê me yê Şingal ew ê ku niha penaber e li kampêt Herêma Kurdistanê de bi zûtirîn weqt ku ew ew xelkê jî vegerê ku bi tir aram bê. Bo zivirandina wan kesanên ku bi tir 6 sala di nav van kampa de. Bêguman yanî bernamecê wek me wek Yeketî Niştîmanî Kurdistan hekerin bêjin li ser du aliya ye. Aliyê yekê jê wek aliyê rêxistina hizbî. Ew aliyê rêxistina hizbî jî bi tekîd li ser çend beş tê de hene, li ser mesela kadirê me, li ser mesela pêşmergê me, li ser mesela xelkê girêdayê me, a dî jî li ser mesela xelkê ku peywendiyê bi tir me dike. Her yekî jî bernamecekî taybet pê heye. Li ser mesela a dijî wek bernameyê Yeketî Neştimanî Kurdistan ev bernamecê hizbî bû. Bêguman serkirdayetiya Yeketî Neştimanî Kurdistan palpişt e û ji wî bernamecê ku hatiye terhkirin li serkirdayetiya Yeketî Neştimanî Kurdistan ya dî li ser canibê wek hikûmet tîmê Yeketî Neştimanî Kurdistan hek li Bexdayê bernamekî me taybet hebû bi rastî jî ser vê meselê ku ew bername Yeketî Neştimanî Kurdistanê ye ku malbendê dirust kire û gande tîmê me ê li Bexdayê heta ku ew tîme jî li ser şolikî esasî û duristî bike heta ku rêxweşî çê bibe heta ke xel vegerê. Lê li vê derê jî te bi rastî yanî Yanî ez dixwazim peyama xwe bigihînime xelkê me yê Şingalê. Yanî heker dinya jî him bibête êk li ser mesela vegerê heker em nebene a xwedan qerar û xwedan îradeka duristî heker ku em vegerin bi rastî jî ez bawer dikim her layenkî siyasî be û heta hikûmet jî bê Gelek zehmet e ku karibê wî xelkî vegerînî. Şêx tu dibarxê di baredoxê niha de yanî tu bijîn piştrasê ku îro ke xelk bi zivar teyre kire baştir e. Baredoxê niha Şingal tu dere derbas dibit yanî emnahiyet, xedemat yanî niha baş e bi zivirin xelk. Bi tekîd yanî mesele. Xwe bên dest avadankirinê bikin. Bi tekîd yanî tiştê herî esas li her devereke her menteqê heye mesele emnahiyeta menteqê ye. Bi rastî hindek pêwer hene, meayîr hene ku ku tu karibî yanî her cihekî hebe ku tu bêjî ev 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 menteqe ya ev dever e yanî emniyeta wê baş e ya xirab e. Emniyeta menteqa Şingalê heker em hesab bikin Ev piştî ev wextêka referandûm çêbû encamê ti referandûmê wiha kir ku ceyşê Iraqê emelî kir emeliyet ferdil qanûn û piştî ceyşê Iraqê hatiye vê derê de. Yani eş wê wextê were heta niha ihtimal heta muedil cerîma cînaî bi xwe yani kuştinik, dizîk, nizam çi bi rastî jî gelek kêm bû. Ya dî tiştê esasî Cihetê peywendîdar. Yanî ker bijin qiyadet emeliyat Xerb Dicle ya şurta ya qiyada şurta ya wizara daxilî û dîfa her du. Yanî ev cihetê resmî wextê ew raportê xwe diyar dikin bi ennehu menteqa Şingal ji rûyê metirsiya DAIŞ heye yan na her car tekîd dikin ku hîç metirsîke yanî wan grûpê çekdarê tundrewê îslamî ku li ser deverê nîne lê bêtensîqiya heyî ku em bijin ji wê qonaxa me behs kirî heta vê qonaxa ku niha em geştîne bêtensîqiya layenê çekdarê li vê derê de çê dibe ew bû yanî hewkarek bû ya sebebek bû ne metirsî jî bû lê hindek layenê siyasî her car propagandaka mezin dikirin bê ennehu menteqe ne aram e menteqe ji rûyê emniyet emniyeta menteqê ve ne temam û ne baş e lê wek wek însanekî şingalî û ev ev bû çendî me ez nav şingal dema û ez mala xwe me li gundê xwe me rojane çûn û hatin û her tişt tê de kirin. Bi rastî jî hiç metirsîk nîne li ser jiyana însanekî li vê derê de. Belê Şêx em biçinî aliyê bêjin ew ê rêkeftina di navbera hikûmeta herêmê ya Bexdayê ser Şingalê. Hemû wekû kesanekî Êzdî, hemû wekû Yekîtî Nîştimanî Kurdistan heta çendê hûn li gel wê biryarê ne yan ne li gel in. Ji ber ku me dît li Kurdistanê nerazîbûna xwe diyar kirin ser wê biryarê. Lê li Şingalê dîsa nerazîbûna xwe diyar kirin. Hûn wekû Yekîtî Nîştimanî Kurdistan bo vî babetî we çi heye? Belê yanî bi rastî wek Yekîtî Nîştimanî Kurdistan peyama Mekteba Siyasî ya Yekîtî Nîştimanî Kurdistan ya wadih bû. Li vî babetî de piştî wek malbendê jî wek malbenda Yekîtî Niştimanî Kurdistanê Şingal de wek kadirê di me û çend kombûnî me jî ser vî esasî hatine kirin li serkirdatiya Yekîtî Niştimanî Kurdistan hevalê Tav Serok re jî her rêkeftinik bête kirin li ser deverekê bi ser herêmik ser menteqekê bi xelkê menteqê reya xwe tê de nebê yanî heker ew rêkeftine ser wereqê bête îmze kirin û heke hindek ji binûdê di wê rêkeftinê jî cîbecî bibin lê li dîtina me de encamê di wê rêkeftinê encameke duristî nayê ku nabêt li xizmeta minteqa. Çi bi zerarê bigihîte êzdiya giştî. Û xelkê minteqê heker wê zerara mezin neyîn yanî ew wê zerarê dirust jî neke lê bes ew encamê ku ew ew her du aliyê ku îmze kirine li ser wê rêkeftinê Çi dibe ku ew encam weke wan cî be cî neben yanî ku neyên ew encama çê neben. Em wek Yeketî Niştîmanî Kurdistan dehan cara jî û her car jî em tekîdê dikin em Yeketî ji nav xelkê derkevte û Yeketî ji xelkê re çêbûye. Em wek Malbendê Yeketî Niştîmanî Kurdistan û em wek kadir û xelkê Şingalê li vê derê jî de. Her layanekî siyasî heye li vê derê, her hêzeke eskerî jî heye, Peywendiyê me, elaqatê me gelek gelek mikom û biqewet in e. Bi hukmê ku yanî siyaseta ku em bi rê ve dibin li vê derê jî bi rastî jî me gotî bi siyaseteke hizbî jî bi rê ve nabin li vê derê. Siyaseteke tifaqê bê, siyaseteke ku her tiştek li mesleha xelkê Şingal bê û li mesleha menteqê bê de em dê li ser wî esasî meşine. Yanî wek yeketî em na em xwe nakene terefekî sîraê. Em her car Ma xwe kira terefê aramiyê, terefê hevalîne bi her cihetkê re jî ez bar dikim heker to yanî û heker bînerê dibe rê jî heker mutabaa pêçê di malbendê me bike yanî ez bar dikim layenekî siyasî li vê derê jî te şingal neme heke me seredanê wan nekir û heker wan jî seredanê me nekir û layenê eskerî û çekdar Başa goşî di gelek caran hûn têne tohmetbar kirin ku bêne û destê wê li gel hindek alî dî ku dijî Kurdistanê şol dikin. Bi rastî enî ez nizam kî aliyê dîneke bi dijî Kurdistanê şol dikin. Gel Hecê Şebî ma bêjin gel hikûmeta Iraqê hûn bêjin gel êketî di Şingalê de mayî boyê çendê ye ku destê wan gel destê Hecê Şebî gel destê hindek kesanî diyê teyîn ku dijî Kurdistanê şol dikin. Dijî Kurdistanê nizam yanî Kurdistan heger Zaxo Duhok bi tinê ye ew behseke dî heger Kurdistan Herêma Kurdistanê hemî ye ew behseke xwe ye û mesela ku em Wek Yekîtî Niştimanî Kurdistan ji damezrandina wê de heta roja ev heta vê rojê de yanî robarika xwînê de ser ser vî navê yanî em nabêjin ser tiştekî din ji ser van mekasib û destkeftê ku Herêma Kurdistanê bi dest ve anîn ku em dijatiyê dijî welatê xwe bikin û axa xwe bikin. Û destkeftiyê xwe bikin bi rastî jî ev tiştekî yanî ev bi rastî jî ev tiştekî ney ney mantiqî ye bête gotin lê wextê ke layenekî siyasî bêje Heşda Şe'bî xayîn in, Heşda Şe'bî em qebûl nakin ya hevalnî hêznî siyasî û çekdarî Kurdistanî jî ew bêje em wan qebûl nakin ne mana wê ew e ku ez copy paste me wek Yeketî Neştîmanî Kurdistanî ji terefekî dî siyasî Kurdistanî. Em wek Yekîtî Niştimanî Kurdistan dîtina xwe me heye, dîtina xwe siyasî me heye, dîtina xwe ser Herêma Kurdistanê me heye, ser navçey, navçe dabraweke yanî menatiq mutenazia hele aleyha heye, ser siyaseta me ya li Iraqê de me dîtina xwe heye. Dîtina me wek Şingal em bêjin, dîtina me li gel aramiyê ye, dîtina me li gel vegera xelkê ye, dîtina me li gel avadankirina Şingalê ye. Ew layanê siyasî ya ku layanê çekdarê ke em cenabê te behs kirî, Ê her dîsa ker Heşda Şe'bî Heşda Şe'bî be û heker hevalê girêdayî bi ser îdeolojiya PKK'ê ve jî be ê her xelkê Şingal ne û her Êzidî ne û her hewelatê di vê deverê ne. Yanî her em bêjin nebêjin ew beşekî esasî ne ji vê menteqê. Mesele wek Yeketî Neştîmanî Kurdistan em ê miqabilî xwe nekene tune. Yani wek bi erebî gotî edem qubûlil axir li ba me nîne. Her însanekî muqabilê te bê em ê qebûl kin. Em ê guftûgo kin, minaqeşê jî ser kin. Rêzê hizir û bîlêtan dê girin. Tamam yani ew bi tekîd yani her terefekî siyasî hebe, her terefekî fikrî hebe em îhtiramê lê girin lê mana wê ew nayê ku yani ji zeîfî be na bilakis em wek Yeketî Neştimanî Kurdistan hêzeke hera bi qewet in, hêza me ji nav xelkê ye. Xelk rojane gelek xelk peywendî bi yeketiyê ve dike. Ji ber vê berfirehiya fikrê yeketî û qebûlkirina xelkê û qebûlkirina her rayeke hebêjiya. Em wek Yeketî Neştimanî Kurdistanê misteed in her tiştekî heye jî û ku li gor îmkanê me jî bê em Şingalê re û xelkê Şingalê re jî em teqdîm bikin. Û em dê gelek memnûn jî bin. Lê hino Yeketî Neştimanî Kurdistan hêzeke siyasî ye derecel esas û xebata xwe li Iraqê de dike heta ku karibe xizmeteke bi duristî ji xelkê re teqdîm bike. Bi taybet bi rastî jî dîtina Yeketî Neştimanî Kurdistan û bername Yeketî jî de ê siyasî yanî doza Êzidiya yanî em bijin mesaheke gelekî mezin bire. Heta ku Êzidî karibin bigihine heqê xwe, heta ku ev karesat û ev enfal û wek em bêjin ev cînosayîd, ev îbada mezin ke bi serê me de hatî, heta ku em karibin bi tir ew tişt tune neçê, winda nebe. Belku yekem hez beşek ku di nîzam daxilî xwe de jî nivîsîn ew cînosayîd ziyadî şingara çêbûyî cînosayîd hatiye diyarkirin. Ew yekem hez be. Bi rastî jî di ser vê meselê nîzam daxilî jî de, peyrewê navxwe jî de û li bernameyê siyasî yê hizbê jî de gelek îşaret li ser van mewzûeyê esasî yê îbada Êzidî ya cînosaydê Êzidî hatine kirin. Belê Şêx Xembînî arê xizmetguzarî be niha li bêjîn teqrîben hewa 2005 ji Şingalê hate rizgarkirin çi hatiye kirine li vê derkê yanî wexo Yeketî Nîştimanî Kurdistan ve çi daxwaz heye ji hikûmeta Iraqê ya hikûmeta Herêmê bo avadankirinaa Şingalê. Belê dizanî mesela wek daxwazî em tu daxwaziya yani em wast nakin daxwazî wan em bername heye. Em wek yeketî dewrê me hebû ya ku em bijin meqedê xelkê Şingalê bi rêya kadirê yeketî li encûmenê ya Meclisa Mihafaza ya Neynewe de hebûn li Perlemanê Iraqê. Heke rast e kiş devera Şingal nîne jî lê yanî fraksiyona Yeketî Neştîmanî Kurdistan her hemû xwe hesab dike temsîla xelkê Şingalê dike û temsîla seranserî Iraqê jî dike. Bernameyê me ew jî bo li ser mesela avedankirina Şingalê bi dehan pêşniyar û muqterehat hatine kirin wî wextê ji wextê danana bûdce parêzgeha Neynewa hemî em wek fraksiyona Yeketî Neştîmanî Kurdistan û dokument jî hene li vê meselê de. Ma her car tekîd kire ku bûdceyê Şingal, bûdceyê Til Izêr ku her rast e girêdayî bi ser qeza Beaç ve lê wek nahiye wek qeza Şingalê her car ku bûdceyê vê herêmê ya ku vê deverê. Bilindtir bê ji wan deverê dî girêde bi ser parêzgeha Neynewa ve. Wek yeketî projeyên me ew bûne ser mesela çêkirina rêgûbana yanî ser mesela kertê tenduristî, ser kertê perwerde, ser van mesela hemî wî wextê wextê danîna bûdçeyê her car me danî. Lê bi rastî jî Ew bûdce a giştî ye ku ji parêzgeha Neynewa re dihat, yanî ne li wî astî bû heta ku em bijin textiya vê menteqê hemî bike bi duristî heta ku karibê yanî wan xizmetguzariyê li astê metlûb bête kirin. Şêx ez bêm demê me ji nemaye bes heke tiştekî me behs nekirbe tu dikarî behs bikeyî û peyva te dimayê çi ye? Welayî me her ew peyameke me behs jî kirî wê peyama xwe dubare bikim. Yanî heta ku em xelkê Şingal em bi xwe ve ranebin. Şêx berî bes bi serê xwe okey eke bêjîn hilbijartin çi bi nêzîk bin. Yanî niha wekû bazine lê hatiniye Şingal bûye bazineke bi tinê ye. Hebûna hindek kesên bêjin xelkê me Şingalê di nava kampa de û hebûna wan di Şingalê de çî kartêkirinê çi tesîrê li dengê Şingalê ye ke te dîtina te? Bi rastî ser mesela hilbijartine û êk bazindey ku hatiye kirin û nahiya Til Izêr jî kevte bi ser bazindeyê Şingal ve. Ev canibê fennî ve ta radekî baş bû. Heta ku dengê menteqê mî komî serê ku de bibe. Ev ê baş bî leno new'a tenafusik wê te kirin tenafus jî ne meqsedê min tenafusa hizbî ne berehnî bes new'a tenafusika dijî heye heta wextê xwe tê em karin wextê wê bê em karin ser vê mesela tenafusê behsika de bikin. Tiştê baş li ve ev bazindê hatine danîn yanî sê meq'et hatine texsîs kirin ji Şingalê re û vê deverê vê menteqê. Bi tekîd lazim e sê ji menteqê derkevin hîç mecal tê de nîne. Tekîdê ez dikim li xelkê me hişyarî xwe bin. Veca berî vê meselê jî mijin mesela diya mufawaziyê dimîne û ser mesela dengdanê ser mesela dengdanê heker hat û qanûna mufawaziyê heta duristî qanûna hilbijartinê bibore wextê ke bêta hate pesendekirin û çoya Riyaseti Cumhuriyê û heta Riyaseti Cumhuriyê jî tewqî bike û weqa'i Cerîdetul Weqa'i Resmiye bête belavekirin wî wextî de ku şoğul wê serê te kirin. Veca hinek rênmayî Komîsyonê jî dimîne, mufawedeyê jî dimîne. Ew wî wextî de new'a metirsîk heye ku heker penaber yanî ya nazih aya dê li wê derê heqê wî heye dengê xwe de ya dengê xwe nede. Rast e ke qanûna qanûnê de li feqera 29ê de new'a îşaretek ser vê mewzûê hate danî. Lê dîtina me de ke xelk vegerê, xelk vegere ser mal û halê xwe vê derê wê karibe bi tir dengê xwe bide. Nem bêjin yanî dûrî yanî a meselê zixûtatê siyasî û ew jî yanî ew êkiş êkiş mewazîa ye lê îşkaliyatên mufewediyê de ew in. Meselen ez jî xelkê borikim Medresetil Iraq lil Benîn meselen bengê dengdana min e. Heke ez li borik bim ez ê mubaşerete zanibim kî derê ez ê dengê xwe bidem. Muşkila me wek penaber wek nazih li wê derê Yani hinek hene li kampa Çemişko ne wê bijna lazim hûn biçin li kampa Şêxan dengê xwe bidin. Kampa Şêxan lazim hûn biçin nav senterê Duhok de dengê xwe bidin. Ev ê bi tarîşka mezin. Peyama peyama me peyva taliyê û peyam ewa em xelkê Şingal bi xwe ve rabin, em xelkê Şingal em vegerin ser mal û halê xwe bi rastî jî metirsî ku wê ser me ête kirin Heye, metirsî ki ser me heye, heger em tirke menteqê di xwe bidin, ew menteqê me hîda hîda ji dest me çin. Ya di duwê, xelkê ji me Şingal di ser mesela hilbijartine lazim e gelek gelek deqîq bin, zanibin ku kî kes wê baş karibe dîfaê ji navê qediya Êzidiya bike. Û çi zixûtatê siyasî ji hizbê di wan di ser nayêne kirin. Daxwaziya me ew e her însanekî baş bê, her însanekî ke li bisî bere hizbikê jî debe lê ew hizb zextika wiha mezin li wan însanan neke. Xelkê me Şingal bere peyva xwe bi duristî bêje û bi îradeka bi qewet hinek însana hilbijêrin heta ku temsîla wan bikin. Dest xweş spas bo te min. Bele bîner hêja li her kem hatine dimaya bi xelekê ji bernamê Stûna Miraza heta xelekeke dî û mêvanekî dî li bin çavdêriya xwe dê bin. Esma.